یەک ji avahiyên herî nasyarên welêt bû cara duyem îsal rastî êrîşan bû. Efserê Polîsê Kongresa Amerîka William Evans hefteya borî jiyana xwe ji dest da dema ku êrîşgerekî otomobîla xwe li çepereka avahiya Kongresê xist. Ew çeperên ku piştî êrişên terorîstên 11 Êlûnê li Amerîka bûyî hatibûn danîn. So what worked was the fact that Tiştê kar kirî ew bû erebe hat rawestandin û derbasbûna êrîşker sunûrdar bû. Polîsan karî bû bersivê bidin û bi awayekî ku gefa li ser kesên di Kongresê de nehêlin. Lê ew êrîş bû piştî kêmî 3 mehan ji mirina efserekî dinê Polîsê Kongresê di dema êrişa 6 meha çile ya alîgirên Trump de ku hewildan rê li pesendkirina Kongresê ya serkeftina Joe Biden di hilbijartinên serokayîtiyê de bigirin. Vê yekê pirsiyarên nû li dor parastina qanûndanerên welêt derxistine pêş. the levels, for what the mission is of the Capitol Police. Astên destpêşxeriyên Polîsê Kongresê gelek nizmin. Dora 2300 kes, 2000 efser, 300 sivîl ji erkekwesa mezin re kêmin. Piştî kiryarên têkder bi hezaran hêzên navbedarên niştimanî û dû bazinên sûrên têlîn yên giran ewlekariya li dor Kongresê bihêz kir û gihîştina Kongresê ku caran herî hêsan bû di nav avahiyên hikûmeta Amerîka de bû herand. Democracies are supposed to be about open government. Divê demokrasî girêde hikûmeta vekirî be. Eger ev sorûçe bi hemîl kongrêsî bin, ew nîşan dide ku hikûmet navekiriye. Pêdaçûneka ewlekariyê ku meha borî ji aliyê Generalê Xanenişîn Russell Honoré ve hate belavkirin, pêşniyara çeperên demdirêj û zêdekirina navbedaran li dor Kongresê kir. Congressman Tim Ryan serokatiya panela çavdêriya Polîsê Kongresê dike. We can't get too far ahead of ourselves. Em nikarin di pêşxwe de gelek dûr herin. Bêy ku bizanin şiyana parastina Kongresê û bihêzkirina wê heye. Ji bo jêbijêkirina tiştên di raporta General Honoré de hatî, divê em binêrin bi temamî ev êk çawa bû. Danîna sûrên têlîn li dor Kongresê dîbêteka tund gur kir li ser gihîştina nava avahiya komala gel e. Qanûndanerên demokrat piştîriya pîvanên bihêzkirina ewlekariyê dikin û komarî dibêjin pêwîst e sûra têlîn bi temamî rabe. Şîrovekar dibêjin ew dîbêt nîşan dide ku dabeşbûna partîtî berdewam e li dor encamên hilbijartinên 2020 û girjiyên ku pişt re bûyî. The visuals of that. Tiştê berçavê rastiyê diyar diket ku tiştekî cuda niha li Amerîka çê dibe. Kiryarên têkder yên 6 meha çile êrîşa herî xerab ya 200 salan bû li dijî Kongresê û pêşbîne ku îsal Kongres pêdaçûneke temam li dor vê yekê bike.